Hello, how are you? Awanî yanî nîşanî neşeli nexweşin. Boy. Ha, bine teslam da. Hola. Hello. Bye bye. Ji Krabî ez hatim Panganang, Panganong çawa tê xwe nizanî meriv nizanî ez dibêjim ama eyn wekî wana xeber didim zanî wexta ku ji min re gotin gotî sibê herî ew ê Panganong la ez dikim Panganong va çi dibêjî ya her çi ji xwe bi min yanî wekî evde tê ye yanî peyvê wana meriv nikane jê fehm bike dûra min got ji min re binivîse nivîsî Pangana, Pangana, Pangana azad me derê Panganayê. Niha ez ji derdikevime. Nêzikî termînal nêzikî bajêr e. Ji vê derê min got ez ê biçim ew ê James Bond tê ye, Kong Hong e nizam çi çend girav mirav hene gundekî misilmana li ser avê heye. Min got ez ê biçim. Vanê çi çiçekê xweş in da. Ev binêrin. Xika. Yine xweşî xweşe wala. Min got ez ê biçim wa gundê misilmana ên ser avê. Ez wê derê jî bibînim. Îcar ji vê derê hîn erzan hat. Mesela qasî tê bîra min e li evê kirabî kirabiyê min pirsî Got 3000 e yanî 100 dolar e. Vê derê min pirsî 40 dolarî got herade. Yanî çar saeta got tu yê bigerî. Yanî belkî tişkî vê derê îmkanê xwe kêm bûn goriya wê. Yani tiştê ku gotinî nizanim belkî jî min ya di pir nenêrî bila nebe derew. Lê derdê min çi ye? Ez herim wa giravana bibînim yanî awa Adana bibînim ku min wana dîtin paşê hewce nake ma ez ê çi bikim me yanî ne hewce ez biçim nigê xwe nizam şeklekê dikin avê nizam çi dikin ez xwe me saetekê li girava James Bondê bisekinin saeteke me ji xwe re wêneyê xwe bikişînin ajniyê xwe bikine kêfê xwe binêrin bes e yanî ma hîn çi bikin ji xwe hîn çi dixwazin ez fehm nakim. Ew qas. Min îro hinekî xaşik xwe kir. Ez her rojê yanî çawa xaşikxanek bin ez xwe nîşan bidim. Pantorê min yanî solê min xaşik. Her rojê ez tenê şortekî li xwe dikim û ser de şimika yanî tîşortekî wey nerm, sist, rehet bê. Yani çima? Germ e. Ez diçûm çiya miya motorli dajot motorbike yani îcar meriv xwe dida. Yani ti qîmeta ev ê tune bû yani bê ez kincekî xaşik xwe kim pantorekî wa xwe bixemilînim yani tiştê wisa li va der ne ehmaqî ne. Yani tu rojekê dikî roja din qedê li vê derê tî rehet biye. Kêfa xwe binêrî yani ji bona jina ji vê derê şort e etegê rehet in qot mot tiştê wisa li vê derê na pir ehmaqî ne yani sara ku însanê dîndar bin û bêjin ya ez nikarim ew bikim tî keçik bî tî kincê dirêj xwe kiye yani gorî wê tî gorî tarza xwe çêkî yani. Anyway. Her der benim için der der xwe çiyem ya. Pangna çiyekî biçûk e yanî ji xwe re wayîn digerim e der dorê çiya miyan e pir xweş e yanî xwezaya xwe pir xweş e heqeten meriv hez dike bimeşê lê binêrê yanî Vê derê vê derê ne wekî Phuketê wekî Krabî ye. Vê derê ne turîstîk e zêde e. Hinekî ji behrê dûr e jî. Yanî loma bê ma wekî ku çiqinê behrê hatine va dere nayê. Yani fjord dibêjin a wekî wê yanî. Loma vê derê xwe bêdeng e tevî tenê ez bawer im va cadaye heye. Yani wekî din pekî tiştekî pir mezin jî tune ye yanî nüfusa xwe ne zêde ye yanî. Dîsa jî min got ez bibînim yanî ya rast ez min got ez vê derê ji hinekî wekî Latîn Amerîkayê hêdî hêdî û piçûk piçûk bigerim. Yani ew nekim nebêjim ya ez çûm Bangkokê, Phuketê navê û Ko Simay heye. Ko mana xwe girav e. Yani û zimanê Tayya da herfa heyê jî naye xwendin. Ve ji ber hinek tişta hîn bûm ha yani menêrin em boşê nagerine. Binêre vana werkevê gotinek dikin here de ji bona spasê digo Sewayî ka xwe nizanim dibêjin meriv diqê heneka dikene ewa çima wisa xeber didiye wekî meriva xeber de wisa neke lo yanî awa ecêb xeber didin hîn zimanê wana pir hîn nebûme lê girav mana xwe ko ye herfe nêxwendin ko tê nivîsîn. Neyse çi dibêjim ez nizanim çara. Xwediyê vê derê ecem kurmanc e. Kurd e lo çî va. Kes ki sor û zer hespê de girê dayê hespa ki mêta ki hêla. Ava jî cavê tayê ne dukanekê ye nizanim ê hinekî ez nîşan bidim. Eyn en wekê Kurdan e. Welat konê wekê Kurda çêkibinê vayî. Erê kirasê te. Kirasê te. Kirasê te çi la? Hawar lê hawar lê min dabû ber meqesê can û can can gurma. Îro yara min hatiye go em herin ji xwe re Taylandê. Hawar lê hawar lê. Kirasê te melese hawar lê hawar lê Min dabû ber meqesê can û can can qurban Îro min yara xwe dî Aha çi van diye Sakîn be kuçko Çûçê biseke Bejna te çi ye Ê va bajara neştek bî ez Yani hatim dawiya bajêr bawerim. Yani dî nêzikim yani. Bajar ew qas e. Min navê de nêrî nexşê de. Yani êdî qediye yani. Ew marketa pir e navdar e. Yên ku birçî dibin tên vê derê dixwin. Ji ber ku xwarinê vê derê meriv jê fehm nake. Binê min ji xwe re çû çi kirî zanî? Binê min çû di mastê vê ku şîrîn mîrîn meywe tê de hene min kirî. Erzan e jî mesela min çenda kirî vayê 15 ve jî 20 ez bawer im. Ew jî 30 bû ve jî bê Thai tea dibêjin. Yani çaya ew ye Taylandê. Niha milet çima tê vê derê? Ji ber ku meriv darê derve ji xwarina fehm nake. Yanî xweş dixuye tu dibê ya tamam ez ê vê bixwime. Tê tu nikarî bixwî nexweş e yanî baharatê wan e tiştê din nexweş in yanî. Li Latîn Amerîkayê pê re digotin cilantro giya ke û min nikaribû bixwara yanî li vê derê jî giyakî din dikê kê we tehma wê pir giran dike nexweş e. Min yanlişî ez çûme navê restoranta çînî ye min çû tiştek xwar ya wellehî ez jehr bûm. Got ez vê pêşniyar dikim min nizanim çi min jî got ka çî la min got ez bixwim. Hat min ancax birinca wê riza wê xwar. Xwe binê ez tên wê derê ji xwe re vana dikirin duyem jê çêtir e. Çîla min nûdil kirî min nûdil jî nikar bixwara. Nûdilê xwe jî cihê bû. Neyse hema na îdare bikire pê hêdî hêdî hema ho dibine dielimine. Darim kure baran dest pê dike. Li vê derê jî hema ez hatim. Kişkî berê baranek dest pê kir. Hema 10 deqa ajot lê her der bi navê de hişt û paşê jî qediya. Hema vê derê ew ê xwe xweş e. Mesela bile va av keve vê derê hema cide diqedê. Îca 5 metre carê ez bêjim vana heye rast e. Yani loma ku av hebe jî hema cide diqedê. Bo jî vî mişterî erebê de. Va ha. Bînî ku ew otobûza nav bajêr de ye. Wekî kamyon lê. Bo jî mektebeke herhalde taybet e. Satrabhanga School. Baş e. Zarok ewê de ne. Hezretî Bûda jî li wê derê bû. Mescîd he wê derê jî ew hê mizgeft heye, mescîd heye. Dixwazim va xwendekaran nîşanê we bidim. Vê derê turîst pir tune. Yanî bawer ke belkî niha tenê 10 15 kes li vî bajarî hene turîst. Loma gelek kesa ku gava min dibînê silavê didê min diwê û hello ez im hello ca wexta wan ji dibistanê derketine. Baş e menekî rûyê wan jî nîşana we bidim mexsed bibînin yani însanî veder ne çawa ye. Alo. Hello, bye bye. Hello, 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 hello. Gelek kes wayî silav didine. Wekî ku yek ji Taylandê were Sûrîcê yanî. Hello, how are you? Ewanî yanî nîşanî neşeli nexweş in. Boy. Ha, bine teslam da. Hola. Hello. Bye bye. Zarok neşane ya. Valla zarok hez dikim. Ha, du sleep. Va otela min e. Hello. My hotel. yes, I will sleep. bye bye. Azat motela xwe yani zarok İngilizce nizane tenê dibêjin hello melo. Wa jî şevên vî bajarî ne. Bajarekî biçûk mizara zatin gotibû. Ez dîsa çûme 7-Elevenê. Ez birçî bûm min îro ji bîr kir ku ez ewê bixwim. Min îro xwarin nexwar. Min tenê mas bi tiştek xwar dûra min ji bîr kir yanî. Ez nehatim dîsa ji xwe re xwarina do kirî do tiştekî makarna û goşt we tu ji bijî xweş min jê hez kir. Min çû heman tişt kirî ji xwe re bîra mîra xwe jî kirî min got ez her me otelê ji xwe re hinekî rûnime keyfê xwe binêrim.